Dijmin her ev e. Gelî gelê Şengalê, gelî birayê Şengalê, gelî xweyê Şengalê û tev dûr û nêzîk û tev xêr û silamet hatin ser çava re hatin, êmê Rojava jî hatin ewî ser çava û ser sera re hatin. Sibê rojvegera salvegera şehîdkirina Zekî ye. Em jî hatine, hazir bûne. Me got em jî em ê di nava gelê xwe yê Şengalê de he rûnên. Şengal Zekî Şêrîn bû. Kurdistan tev Zekî Şêrîn bû. Weka civaka me, civaka Kurdê me û taybet civaka me êzî ne hewcî em zêde biaxivin û bêjin keda Zekî li ber çava ye. Zekî ji Ewropa dest pê kiriye, dest pê kiriye heta li her çar perçeyê Kurdistanê we li Bakur na. Li Bakur nikarî wehera lê li van dera xebat kiriye hatiye girtin û her tişt hatiye serî dîsa netirsiya dest xebata xwe kiriye ji bo vî gelê bindest û ji bo ji bo ev ev gel jî careke di fermana re derbas nebe. Hemû dak û xwişk, bira û mêvan em heme îro mêvanê cangoriyê Êzîdxanê Berêz Mam Zekî Şingalî ne. Bi rêzdarî di sal vegera yekê de a şehadeta rê heval Mam Zekî Şingalî em bîr tînin û bejna xwe li ber ked û xwîna emeka Mam Zekî Şingalî ditewînin. Beşdarê hêja her dîsa yek ji hezara şopdarê Mesûm Qorqumas bi nasnav Heval Egîd ê ku pêngava panzdeh tebaxê wek cejna vejînê dest pê kir, Hevalê Zekî û hemû hevalê ku jiyana xwe li ber vî gelî de dayîn, em dîsa bi rêzdarî bi bîr tînin û sibe roja pêngava pênzdeh tebaxê ye em li hevalê Zekî hemû şehîda û hemû hevalê ku niha li wê şopê de ne em pîroz dikin. Her dîsa di duwazdemîn salvegera înficar komkujiya Til Izêr û Sîbayê em wan qurbaniyê ku li wê rojê de hatine dayîn em bi bîr tînin bejna xwe li ber wan ditewînin. Dîsa salvegera pênca a komkujiya gundê Koço ê ku yek ji muşarik beşdarê wê merasîmê salvegera çara bû hevalê Zekî em sersaxiyê ji malbatê wan cangoriya re dixwazin û wan cangoriya bi rêzdarî bîr tînin bejna xwe li ber ditewînin. Beşdarê hêja her dîsa me behs kir yek ji hezara şopdarê pêngava panzdeh tebaxê ew jî yek bû îro çilrojiya wî ya hevalê Hilmet Diyar Xerîb îro li Silêmaniyê çilrojiya hevalê Hilmet jî tê kirin em bejna xwe li ber wî hevalî ditewînin bi rêzdarî hevalê Hilmet bi bîr tînin. Ev e. Dijmin her ev e. Dijminê ku dixwaze koka te tune bike, roja panzdeh tebaxa 2018 roja şehadeta wî bê teredut, bêyî ku bêje westiya me, xebat dikir, kar dikir hevalê Zekî. Rastî weke ku tu bêjî, weke ku tu bêjî hevalê Zekî zanîbû ew ê bê hedefgirtin. Weke ku tu bêjî zanîbû. Ew ê bê şehîdkirin. Ez piranî pê re bûm. Min didît. Çima me ev got? Hevalê Zekî bi lez ketibû. Gelekî bi lez ketibû. Yanî şev û rojê xwe deqîqek vala bernelda. Digera, bê sekin. Rixmê nexweşiyê wî hebûn. Hevalê Zekî kar dikir. Ji tifaqa Êzdiya, ji rêxistinkirina Êzdiya, bi her awayî re. Ne disekinî. Demê şixulekî wî li cihekî heba di rê de pênc deqîq jî, pênc deqîq jî li ber wextê wî mabûn, wan her pênc deqîqa di rêya xwe de diçû serdana malbatekê dikir. Serdana oldarekî dikir. Yanî wisa bi lez, bê ez bêjim zêde razan nedikir. Şev û roj deqîqeka xwe vala nedişt. Ev çi ye? Ev wijdan e. Hevalê Zekî zanibû çi zehmet bi Êzdiya bûya. Çi Êzdî bin çi zorê re û talaniyê re derbas bûya. Loma jî xwe têşand. Wijdanekî gelekî mezin, ez rastî bêjim di tarîxê de min fêm nekiriye însanekî wek hevalê Zekî hewqasî dilbêşê Êzdayê bê ferq û cudayî. Yek Êzdiyekî jê re bigota wela filan kes ne dostê te ye. Digot tu çima vê ji min re dibêjî? Tu çima dibêjî Êzdiyek ne dostê te ye? Hemû Êzidî dostê min e. Yek Êzdiyek got zirarê nade min. Ez zanim Êzdî çî ne. Hevalê Zekî bi rastî jî zanîbû qîmetê wî li ba Êzdiya çi ye. Fêm kiribû. Loma jî bê ferq û cudayî digera. Rastî bi oldara re oldar bû. Bi jina re bira bû. Bi zaroka re bab bû. Bi gênca re mamoste bû. Bi şervana re fermandar bû. Her awayî hemû kar dabû ber xwe hevalê Zekî. Em hêviyê ji miletê xwe dikin, xwîna Mamê Zekî li erdê nehêlin. Heke tifaqa miletê Êzidî çêbû, ji xwe ber Mamê Zekî tifaq dixwest û hedefa wî tifaq bû, ji xwe ber xwîna wî li erdê nemaya. Em hêviyê ji miletê xwe dikin, taybet zilama. Hedefa Mam Zekî tifaqa miletê Êzidî bû, tirka xayîntiyê û tirka berjewendiyê şexsî û tirka hizba û tirka malê dinyayê bidin, malê dinyayê ne tiştek e. Hema Êzidî bi rastî pîş ketibûn, weka hevalê Seîd got ev nehdeh sal in e pîş ketibûn û têr bûbûn û Bi keda milê xwe, bi xweha aniya xwe malê dinyayê gihandibûne yek, bi qesr bûn, bi terempêl bûn, wextê dijmin dî Êzidî pîş ketin, gotin Êzidiyê bêne tiştekî, hatin fermanek li Êzidiya rakirin û hîşka me dîtiya, bi sedê fermana wiha bi serê me rabûya û keç û xort hatîne girtin û hatîne hedefkirin û keç ji xwe re birîne û jin ji xwe re birîne. Û xortên me ser jê kirîne. Hema min bi xwe kevrik dî, duanzdeh xortî di Êzidiya ji min re hate gotin, ez ne mezin bûm, min zarok bûm, got duanzdeh xortî di Êzidiya sala şerê Firîq li wî geliyê mezin de ser hatine serjêkirin. Ji mêj de serê Êzidiya tê jêkirin û ew dibêjin dûrî guhdara dibêjin Êzidî kafir in. Ê sera jê dika û ê keç û jina tecawuz dika û ê mal û milkê alemê lêk vedika û ê zarokê di xelkê goştê wan di ber ber dika ew kafir in. Me tiştê xwe ji der û dinyayê re negotibû, dinyayê nizanî êzidî çi tişt in. Ev rastî ji wan e rast e em kafir in û em ê pê Xwedê naçin û ê her pê Xwedê çê û Xwedê di a bidê û Xwedê mezin di bêhnê êzidî ne. Em weke a jinê di Êzidî em pişta Mam Zekî ne, heke Mam Zekî wextê şehîd bûyî ev şerê milmilanê be, ev şerê silihê be, bila miletê Êzidî zanibê em jinê çûvane Mamê Zekî be me bi dijmin ve nespert. Heke ne bi xayîntî be û ne xayîn çûvane Mam Zekî û teyarê û xayîna Mam Zekî kirbe hedef, Me nedihêla Mamê Zekî bête şehîdkirin me bi seda jina serê xwe li ber Mamê Zekî de da weke bavê xwe weke birayê xwe me hesab dikir. A îro li Rojavayê Kurdistanê mala Êzîdiya li Cizîrê. Yekîtiya Êzîdiyan li Efrînê, li Şehba, li Helebê û bi komeleyên Êzîdiyên ê me yê Rojava li Ewropayê sîwanekî xwe çêdikin. Îtîfaq, yekîtî, hezkirin daxwaza Mam Zekî bû. Di vê salê de ew pêk hat. Civaka me yê Êzîdî li Rojava, derve û hundir sîwanekî xwe bi navê Yekîtiyên Êzîdiyê Sûriyê saz kir. Ev gavekî pîroz e. Li Şengalê çar partiyên Kurdî dema ku tên partiyên Êzîdî têne cem hev, tîfaqekî xwe îmze dikin ku bi hev re hevkariyê bikin, ev jî tiştekî pîroz e. Lê gelo em çawa vê biparêzin? Çawa em pêş bixin? Em partî û ev sazî çawa xwe di xizmeta vê civakê kin? Ne ku civakê di xizmeta xwe kin. Çawa em di aliyê mebdeî, exlaqî li gorî li gorî dînê me, ola me jê hez dike, em çawa kanibin têxine xizmeta vê civakê, çawa kanibin têxine xizmetê vê olê, ev pêwîst e, ev muhim e. Tenê îmze fêde nake. Di îtarekî hatinekê de li cem hev fêde nake. Em bi hev re çawa hevkar bin? Em rê li pêşiyê siyasetên qirêj bigirin, rê li pêşiyê dagirkeriyê bigirin, rê li pêşiyê qirkirinê bigirin, rê li pêşiyê qirkirina herî mezin dema ku civaka me Êzîdî dest ji vê nirxên bav û kala berdide, extiyarên emrê xwe 90 sal in, xerqe rakirine li vê derê jiyan dikin, vê germayê tehmûl dikin, vê zehmetê Tehmûl dikin, jiyan dikin, dest ji ola xwe bernadin. Çawa civaka me berê xwe dide diçe welatên rojavayî, welatên bi hezara kîlometraj vê derê bi dûr. Van extiyara tenê em berçav bibin, em bîne ber çavê xwe, xerqe û nirxên êzdiyatî em wîne ber çavê xwe, çawa ew li vê derê jiyan dikin, çawa ew li vê derê parastinê dikin û vê axê diparêzin.